Dirikê hebû nebû carek ji caran rehmet li dîdê û bavê hazir û guhdaran. Keçikek hebû, navê Dirikê bû. Rojekê Dirikê û jinbira wê ji bo ku cila kinca bişon diçine serê kaniyê. Ji bo ku ava cila germ bikin, jinbir ji Dirikê dixwaze ku herê darik û qirişika bide hev. Dirikê diçe dar û qirişika dide hev, lê Dirikê dereng dimîne. Dema ku tê jinbir bêbextiyê dixistûye Dirikê, herçiqas Dirikê vê bêbextiyê napejirîne jî jinbir gotina xwe bi ser ya Dirikê dixê. Dirikê bêçare dimîne û digirî. Piştî ku birayê Dirikê tê bawan, dimîne ku Dirikê digirî. Sedema giriyê Dirikê dipirsî. Jinbir dibêje min xweha weşan darika lê wê çû yek re bênamûsî kir. Her sê bira dikonîjin, dibêjin ka em çi bikin? Birayê mezin dibêje em wê bikujin, birayê navîn dibêje em wê nekujin, birayê biçûk dibêje a baş em ji vir koç bikin. Pêşniyara birayên biçûk tê pejirandin. Her sê biraya morika xewê bi Dirikê vedikin, Dirikê di xew vediçe. Piştî razana Dirikê birayê wê ji wir koç dikin. Diçin welatekê ku ne ew kesî nas dikin û ne kes wan nas dike. Her du birayên mezin dibin şivan, birayê biçûk dibe keştîvan. Gelek demdermas dibe, rojekê ji rojan Dirikê şiyar dibe. Li dora xwe temaşe dike lê kesî nabîne. Tajiyekî li ba Dirikê hebû. Cilên xwe amade dike û bi tajî re dimeşe. Tên rastî du şivanan dibin. Ev şivan birayê Dirikê ne lê ne şivanê Dirikê nas dikin ne jî Dirikê birayê xwe nas dike. Dirikê bankê şivan dike. Şivano, ma wedê û bavê min nedîtiye? Şivan dibêjin na. Dûvra rastî keştîvanekî dibe. Ev keştîvan jî birayê Dirikê lê hevdû nas nakin. Dirikê jî dipirse, keştîvano, ma te wedê û bavê min nedîtiye? Keştîvan dibêje na. Ji bêçaretî Dirikê xwe amade dike ku xwe ji serê zinarekî biavêje. Dirikê ji tajiyekê xwe re dibêje: Tajiyo, ger ez qeh bikim tê cilê min li vir bihêle, ger ez neqeh bikim tu yê cilê min bigihînî dayîka min. û dike ku xwe biavêje. Her du şivan û keştîvan hawar dikin ku darikê xwe neavêje. Bilez têne balê û hînî rewşa Dirikê dibin. Dema Dirikê tiştê hatine serê xwe ji wan re dibêje, ew kes xwe pê dibîne naskirin. Dirikê tînî malê, dayîka wê dibêje: Keça min, tu qeh bikî nekiriye. Bûka me ew bûxtan, nîx ew bêbextî xistiye swêd keça min. Tu hevalên keça min ê kurik jînînin. Ji bo vê bêbextiya jinbira Dirikê cezakê giran dine jinbirê. Du kerê malikê hebûn. Yek birçî hiştin, yek jî tîhiştin. Dûra kerê birçî têr avkirin û têr xwedî kirin. Pêkî jinbirê bi kerekî ve kirin û pêdî jî bi kera dî ve kirin. Kerê birçî têrka û êm kirin û kerê tî têr av kirin. Berê her kerekî dan alîk û berê kera dan. Her kerekî bi lez û bez raviyan aliyê xwe. Bûya wî jinbir bi du parça. Dawiya bêbextiya jinbira Dirikê ew xise du parça. Bextê reş mirovan dike nexweş. Şiroka meldiyaran, rehmet lê bavê hazir û guhdaran, ji venê şetanê qilê dîwaran.